Belê dîsa dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana Hozên Kurdî Şah Pesnî îro mijara me li ser hoza Şah Pesnî ye. Mêvanê min ji Cizîra Botan e yan Girava Botan, Girava Mîran Hecî Şukrî Ozan. Silav û rêz Hecî. Silav û rêz. Ser şeva mamosta. Ser serê me, ser çavê me Hecî. Tu ji Cizîra Botan bi me re yî rast e? Belê. Xwedê we biparêze û demek aştiyane û hûn bi xêr û selamet bimînin. Hecî min dixwest ez bêjim di sala 2014 de hevalê min mamoste Eşref Hisên ji Qamişlo ji gundê Şewitî li Batmanê min wî hevdû nas kir. Îca li pirsiyana piştî roj derbas bûn, gava ji min got nav gotina re got ez Şah Pesnî me, ez wilo matmayî mam cara yekemîn min bihîstibû, Şah Pesnî me, min dîsa jêr got çi da ka bêje, rabû ji min got û hinek çîroka wê jî ji min got, ez ê destpêkê vê pirsê ji te bikim, silav û rêz ji te û ji mamoste Eşref re, Şah Pesnî ev nav ji ku hatiye Hecî? Mamosta ji berî her tiştî Silav û rêz te û mêvanê te hemiyar e. Te ev dengpana henê da me, te dilê xwe ji me re vekir, em gelek memnûnê te û qenatê te ne. Şah Pasnî sala 1603 de şerê Dimdim dest pê kir. Bibûre dîsa salê bêj Hecî, dîsa ji bo temaşevan xweşik de. Kîjan sal? Sala 1603 de. Belê. Şerê Dimdim dest pê kir. Sala 1610 de Dimdim. Deng tê te mamosta? Ana neh te got sala 1600. Û sê de. Belê, belê. Şerê Dimdim dest pê kir, sala 1610 de Dimdim ket. Hingê kalkê me Ûsê hewara Emirxan çû, yanî Xanê Labzêrîn. Şerê Xanê Labzêrîn û Şah Ebas bî. Îca kalkê me Ûsê şervanê wî bî, cengewar bî. Di wî şerî de di neqla pê berda eskerê Şah û ji qelê xilas kir. Hê qele neketî. Îca ji wê kê Şah Emirxan got Ûsê Ûsê kûre Şah Pasniye yanî wesfê wî da got Şah Pasniye. Wesfê wî da. Hingê birayê wî birayê wî hewara wî neçû. Navê birayê wî Silû bî. Silû û Ûsê kurê Hesen bîn. Ew hewara wî neçû, Silo hewara wî neçû, ew çû, ewî di wê dê de hê neçûyî malime şervanê Emirxan bî, Emirxan kurê Ûsê kir xizinedarê xwe, kir xizinedarê xwe, navê wî Berek, gotinê Berekat, hinik bêjinê Berko. Îca piştî hê dim dim neketî go berekat va zêrê dim dim xilas bike, bibe hekî dim dim bikeve jî pê va zêra dîsa em xwe kom bikin, em eskerî bidin hevdû, em bikarin şerî bikin. Heta berekat zêr bir û li xwe zivirî dim dim ket. Dim dim xirabî. Piştî kalkê me hat kuştin di wî şerî de û Emirxan jî hat kuştin. Ciya Emirxan rabî çiqa barûta di dim dim de hemî rijan di kelhê de û agir berdayê. Dim dim anî xar. Ji wê tarîxê û pê de dibêji jin dibêji şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Ji wê tarîxê û pê de. Te fêm kir mamosta? Êca ber ku û Keleş û Hacu û Xelef û Simayîl ev her pênc birayê hevdû bî. Simayîl ma Îranê û ev her çarê dîtir û hatin ser Mûşê û. Bidlîsê û Batmanê di wê de re hatin nêqeba hatin Nisêbînê li Amûdê Amûd ava kir. Berekat Amûd ava kir. Erebî Amûd dar e. Li wê dê Amûd ava kir û şingê heta niha xelkê got Berekat hîn çi kes kin? Îca got ez ez kurê Ûsê me, Ûsê Şapaznî yanî melîme wesfedanê wî dabîn got ez kurê Ûsê Şapaznî me. Ûsê û Silêman yanî Silû birê hev in. Yanî hesinî ne. Te zanî? Êca wê pê de ev eşîr manî me hingî bî zêde bî. Hingî bî zêde bî şapazna jî welê zêde bî hesina jî. Ema hesina û şapazna birayê hev in. Birê hev in. Heta kalkên me pêşkê me jî digot Em birê hev in, em daîme ser bang û hewarê hev in. Heta vê gavê jî yanî em yanî em hesinî ne. Em çiqa hesinî ne, Silo jî hewqa şapazinî bî. Manî me wesfê wesfadanê Ûsê dan, got Ûsê mêrê qenc e, eskerê şah ji ber revî, pesnê wî dan, navê wî bî Ûsê Şahpaznî. Şahpaznî ji vê dê tê mamosta. Min da fêmkirin? Şahpaznî belavbûna wan li gorî xuya dike li gelek deveran li em karin bêjin çar perçeyê Kurdistanê belav kirîne û gundên wan gihebin. Li ku belav kirîne û gundên wan gihebin ji pêvî bajara fermo kin. Nal behra pitir Îranê ne. Xorûzxanê Qat Qutu navê wê Qat Qatûr e. Pêşiyê navê gundê wê Deqor bî niha kirine Qatûr. Şehrek mezin e. Gelek jê li wê dê ne. Hinek Tirkiye ne, hinek Sûrî ne, hinek Iraqê ne. Yanî her çar parça belav bîne. Belê. Û wek gund, wek gund, gundên we? Yanî gund, gundê Sûrî jî hene, ez wa gunda werin Qiziltepe 10-12 gund hene. Li Sûrî Qamişlo Şewatê ev ev cihê te ye tu vê dê ji min çêtir zanî. Dirbêsiye Amûdê hene yanî gundê Sûrî. Belê rast e ji xwe ji xwe camêra mala Entera ta nû di vê dema dawî de min nas kir camêra Şah Pesnîne min nizanîbû yanî wek Baş em karin bêjin ana ew bûyera a dimdimê a gotê derbas bû. Belê. Ji ji pêvî wê ji pêvî wê çi bûyer çi tişt ev êl ev hostê derbas bûye. Pevçûn, şer, bên zehmetî, îşkence ev ev hoz di çi di derbas bûyî ji wê sala 1600 û tişkî ta roja îro. Zenî Şah Emirxan dawa dewleta Kurdîtî kir. Yanî Xanê Labzêrî. 12 dewlet 12 eşîr jê re bîn heval. Bîn hevalê wî. Li ber Şah Ebas de rabî. Dawa Kurdîtiyê kirin. Yanî mesela wê gelek dirêj e. Ez serî de bêjim yanî çawa têra çermê gakê dim dim standiye û evê dîke ew gelek dirêj e. Te zanî? Tu karê tu karê em ê bêjin di deh xuleka tu ji me re bêj. Yanî di deh deqîqa de tu karê bêje. Deh 15 deqîqa ji xwe li got yanî îro li ser hesabê te yî. Tu çi bêji tu azad e. Belê. Na Emirxan dêjin Babdûstiye, ne Babdûstiye, ew der deşta wê dê dibêjin deşta Babdûstiya. Çawa niha cem me Tirka heta Sûrî diçê çiftka Emerê Mistê dibêje deşta Hesina, vê deşta Hesina de belkê bi sada eşîr tê de hene. Yani sada eşîr tê de hene. Ema navê wê deşta Hesina. Îca ew der jî yani dibêjin Emrxan. Babdûstiye. Navê wê dê deşta deşta Babdûstiye. Emirxan û xwe ne Babdûstiye. Emirxan û xwe Hesiniye. Xanê Labzêrîn. Ne Babdûstiye. Belê ez te re ez te re me. Navê wî cihî, navê wî welatî jê re dibêjin deşta Babdûstiya. Navê wê ew der e. Wey çawa niha li vê dê li Hezex Hezex bige heta çi çifka Emirê Misir dibêje deşta Hetina ema bi hezara belkî bi sada eşîr tê de hene. Yanî Taya tê de hene, Kiça tê de hene, Mîsareşa tê de hene, Xêrka tê de hene, Harûnî tê de hene, gelek însan tê de hene. Ema navê wê dê deşta Hesina tê gotin. Dest, deşta Hesina tê naskirin. Belê. Ya dim dim demê dawa Kurdîtiyê kirî Emirxan gelê eşîra alîkarî dayê got em te re ne. Piştî şerî dest pê kir hin eşîra xwe dan alîkê. Pênc eşîr pê re man. Belê. Ew eşîrê dîtir heft eşîrê dîtir hewara wî nehatin. Heft sala vî şerê henê dest pê kir. Heft sala. Heta cihê kaniya avê nedîtin dim dim neket. Piştî cihê kaniya avê dîtin av ser wa qut kirin. Heywan ser wê cihê şer jê kirin xwîn berdan şîna avê. İnsan wê dê de perîşan bî bê av ma. Emirxan got heçiyê bikarê bila herê em ê şerî bikin. Emirxan şer, şer kir. Heta kalkê me Ûsê nehat kuştin jî Emirxan û xwe jî nehat kuştin. Piştî kalkê me hat kuştin em çi dibêjin yanî ser eskerê wî bî. Ser eskerê wî bî Ûsê ser eskerê Xan Beg bî. Yanî Xanê Latzêrîn. Belê. Mazinê eskerî bî. Malîme piştî ew mazinê eskerî bî kurê wî kirbî weznedarê xwe. Berekat kirbî weznedarê xwe ser xizîna zêra. Mamosta ez fermok fermok. Tu li ber deng tê te newe? Belê belê. Îca piştî kaniya avê dibînin nîka dim dim pişê dim dim nexweş dibe milet perîşan dibe mînê bê av neko mînê bê erzaq mînê bê av ji bê avê îdare nakin yek nêva de navê wî nayê hizirê min ew diçê teslîmî şah dibe şah Ebas dibe Bijî hekî tu min nekujî ez ê cihê kaniya avê nîşa te bikim. Kaniya avê dibêjim kîlometrekê zêdetir yanî çiyê de bin erdê re tanî. Kesê nezanî ew kanî li kî de ye. Evî ew kanî nîşa wa kir. Piştî nîşa wa kir Şah Ebas got got tu çi dixwazî? Got min divê tu qîza xwe bidî min. Evî qîza xwe dabî kurê Xanê Labzêrîn û dibî tu wê qîzê bidî min. Bêje here viyê xayîn bi topê ve girê bidin û berî bidin qeley. Ew ê xayîn jî kuşt. Adiz vî ew jî kuşt. Belê. Belê. Jixwe mixabin her di dîrokê de her kurd bi destê kurdat hatin işkenandin. Ji ber vê yekê wilo tenê hêviyeke, hêviyeke ge em li hevdû vegerin û em li xwe vegerin ku em bi destê hevdû, bav û kalê me bi destê hevdû hatin işkenandin. Mîrên me û dewletên me û împeratoriyên me û keyatiyên me bi destê Kurda hatin işkenandin. Gava dijmin hatî pêl her kesî kiriye. Pêl ê Kurdê baş kirî û pêl ê Kurdê xayîn jî kirî û va te ana te nimûnak ji mergoxwezî em fêm bikin çiqasî em ne li hev bin yanî di ramyariyê de di siyasiyê de. Mejiyê me ne wek hev be, bila em li hemberî hev bisekinin, hemberî hev bisekinin û em rexna hevdû bikin, lê em bi destê dijmin negirin ji bo ku em birayê xwe bikujin. Ev ya tiştekî gelekî qirêj e di dîroka me de heye û bera em eşkere bin, bera em wilo yanî yanî bera em veneşêrin, na em bêjin. Ji bo nifşê nû nas bikin, divê nas bikin û tişek nayê veşartin jî. Ji xwe spas ku Hecî veya bi cî anî. Gelek gelek pirsyan pirs ama zê pirsekê ji ber ku gelek pirs hene divê ez pirsa bikim. Hecî pirsek heye. Ela Ebdî Paşa dibê pirsek ji mêvanê te re. Hebiz binî. Ji şahpesniyan e hebiz binya. Min min welê seh kiriye hebiz binî jî şapaz nîne deqorî jî şapaz nîne. Deqorî tu sabir bikî ez ê deqor te re bêjim. Belê bêj. Navê gundê navê gundê me hemiya deqor bî. Navê gundê me. Em ji wê dê derketin. Êca demê deqorî jî hatîn Xelkê got hûn ji kî dê ne got em ji Deqor in, ji Deqor in, ji Deqor in, ji Deqor in heta bî eşîra Deqoriya. Ema ew jî eynî babkê me ne. Ew jî eynî Hesinî Şapaznî ne. Û Hebiz binî jî. Yanî qasî min fêm kirî, qasî min fêm kirî. Û çend ca yanî ixtiyarê me jî ev tişta henê gotine. Ne ku yanî ez ji ber xwe dibêjim. Tişta me ta kirî. Te dît va tiştê holê de divê mû xeletiyan nekê. Mû xeletiyan nekê. Alemek belkî bi hezaran a seyra me dikin. Ew dibê barê giran. Xeletî çêbê dibe barê giran. Mamosta. Belê rast e demek deqorî ji ji gundekî hatine ew şahpes Belê ji deqor hatine. Navê gundê me jî yê Hesina jî û Şapazna jî yanî deqor bî. Ji wî gundî û dim dim derketine hemî revîne û belav bîne. Hebiz binî, mana hebiz binî çi bîn hinga hatîn mamosta demeş Eyranê revî hatîn li Batmanê kal kîdê geliş wa girtin kirin di hepsa binî de hepsa binî. Êca piştî ew mazinê wa ji wê hepsê derketin gon ji kî ve tên gola em ji hepsa binî tên navê wa kirin hepiz binî. Hepiz binî ji vê hatiye ji hepsa binî. Aha baş e. Hin ixtiyarê wa hene, hin nivîskarê wa jî hene. Mûtkarê karî tu firsetê bibînî ji wa jî bipirse. Yanî tişta min seh kirî. Hebiz binî, hepsa binî. Yanî hepsa bin erdî hebî. Gotinê hepsa binî. Wey mesela Cizîrê, Cizîr erebî ye. Rast. Cizîr erebî ye. Ema bi kurdiya wê girav e. Belê. Navê Cizîrê girav e. Pirsek me Hecî, hûn şahpesnî. Li van li her çar perçeyê Kurdistanê hûn pêwendiyê dan û stendinê bi hev re dikin, hûn nas dikin, yanî pêwendî kontak di nav we de heyî yan tune yî? Belê heye, heye. Têkiliyê me hemû hev re heye, telefona. Rojava em nikarin biçin cem hevdu lê ema başûr em diçin taziye hevdu, çin fatihê hevdu û yên vê dê jî xwe em hemî yên Qiziltepe û yên Rihaniyê, Silopya û Cizîrê em diçin fatihê hevdu, em ser hev de diçin. Belê. Li başûrê Kurdistanê jî wek te got hene. Belê. Ji xwe ev nav wek min ji te got ev nav wilo gelekî balkêş e şah pesnî. Te di pêşî de got te got demek şah pesnê mirovekî kalkê we ê pêşîn dayê. Belê. Ê û tê dane. Xuya bû çima pesnî wî dayê ji bo çi? Şervan bî di neqla pê berda eskerê Şah Ebas. Belê. Xelê derê xist ji dim dim. Êja ji wê Xan Beg gotê û tê zelamik şah pazniye yanî pesnê wî da. Yanî ezmanê farisî şervan e, mêrê qenc e. Ji wê ew nav welê pê ve ma, zariyê wî jî piştî ravî hatîn berekat û û keleş û xelef û. Hacu xelkê got hîn kurê kî ne got em kurê Ûsê Şah Pasinî ne. Manî me Pasinê wî dabîn. Belê. Em kurê Ûsê Şah Pasinî ne Şah Pasinî ne Şah Pasinî ne bîn Şah Pasinî. Mîna Deqûriya demê ji Deqûr derketî hatîn got hîn çi kes ki got em ji Deqûr hatine ji Deqûr hatine bî eşîra Deqûriya. Em ha pismamê me ne. Yani em vê anê înkar nakin. Ew jî pismamê me ne. Hebis dinya eynî. Hemî hesinî ne. Holê evî dî ketiye nîva wa de. Yani biya wey babik babik wey qewm û qewm wey eşîrkê holê yani serwa Li cem we 100 go şah pesnî hesinî ne ne şikakî ne. Belê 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 em em û yanî niha şapaz nav hesina yekin em têkil hebin em fathê hevdû şerê hevdû her tiştê hevdû em hev re ne yanî. Erê we te kes kiriyê 100% go şah pesnî hesinî ne ji êla mezin ya hesina ye. Ez benî Silû Silû û tê birê hevin. Silo Hesin ye û sê Şapaznî ye. Yanî Pasnê û sê dane Tamam. biye Şapaznî. Yanî Silo û û sê birê hevin kurê Hesen in. Hesina Hesenî êla Hesena dibe em 23 mektebe ê Hesenan vekirine li Tirkiye mekt û ma mekteba jî vedikin Hecî. Belê belê. Belê belê federasyon. Hesina federasyon. Ê mekteb ji bo çi ye? Mektebê hestina me vekirine. Mekteb ji bo yanî eşîra me û xwe ye yanî em çin wê mektebê em wê mektebê me hevdû em nas dikin nexweşîkek bê fathakek bê tazîkek bê em hemî hev re diçin. Ez ez vêya dixwazim. Ev mekteb, dêmek ev mekteb wek ofîsan e ji bo hûn bi ser hevdû diherin werin, hevdû nas bikin, dişînê hev de tiştê wilo? Belê, belê. Niha ev ê diya hestina Tirkiye, Tirkiye de nîzîkê du milyon û nîva ye. Du milyon û nîv însan Tirkiye de ne, hestina eşîretî. Îca ev dernekê vekî ji bo federasyonê çêkir. Federasyon ez nikarim bêjim Kurdî ji te re ev ê dî bikim. Federasyon ya eşîra ye yanî. Eşîrên mezin. Belê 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 ew ez di ber dikevim. Belê. Bi xwe bi Kurdî em dibên êl êl û bi Erebî jî dibên qebîle. Belê. Noz ne eşîre qebîle mestir e. Bi vî rengî. Belê rehmet dê bavê te. Ev ev komelê we, ev komelê we yan dibistanê we. Belê. Tenê ji bo çûn û hatinê û naskirinê û şînayê yan em bêjin mirovek li Girava Botan yan li li hêla Sêrtê, Batmanê, li li derekê belengaz be, xizan be, nexweş be ew em nas dikin li cem we dewlet jî ha alîkariyê dikin. Belê belê eynî welê ji bo alîkariyê pê re bikin. Hûn jî alîkariyê dikin? Alîkariyê jî. Belê belê. Pirsa min î din Hecî sînga te mir fire biş xwe ma te apê min e çi bêjin zê bêjim. Hûn li hûn em bêjin mezinê şah pesna te dît mezinê ana bûnê yanî bûn hoz û em bêjin nebêjin bûn hoz rast bavkê mezin em bên hesenan lê bûn hoz em bêjin mezinê şah beram ser şah pesna peyv hûn anha yê mezin nav we de wek Ew meznaya berê û wî rengê berê yê wek bêrahêjdarê xwe, gopalê xwe, belkî kesî wî jê bitirsin ya na, dibêje ez xizmetkarê vê hozê me. Ez. Nexêr, em em xizmetkarê vê hozê ne, em neyê şerî û fitnê û em bêje eşîra me xurt e, em ê heqsiziyê li vê eşîra dîtir bike, ew xelet e. Ew tişt nîne. Em sadece xizmetçiyê eşîra xwe ne. Em bikarin qencîkê, em bikarin yekê mirovê me ketîbê qeza bikê, me olayikê gwerê serê wî, em ber barê wî de rabin, em jê re bibe alîkar, em ji wê re em xizmetçiyê vê ne. Anha didim Hecî Şukrî goge di gotina xwe yî dawî de çi bêje û fermo ke bêje ji min ji temaşevana êl te gudarî dike. Ez silam û hurmetê xwe şeva hemiya re dirêkim taybet ji bo te ev qenatê te û me hevdû nas kirî û bi hezara însan seyra me kirî ez silam û hurmetê xwe ji we re dirêkim şeva mînê xweş xêr û xweşiyê de sabî tu her hebî heta ciwanê wey te hebin îşallah em ê her ser bikevin em ê pêş de biçin. Silam û hurmet. Ta zilamê mîna te di nav me de bin em ê pêk negot tu di rûyê min de yî. Ez êgim min dişopîne êgim nas dike em guro gotinê me hinkî doqin tevî ez dibêjim ez a dilê xwe dibêjim. Em gundî ne hecî em a dilê xwe dibêjin nikarin wilo bi renga peyvin. Hecî Şukrî tu tu mêr e û tu camêr e. Ez bi tecribe dibêjim. Camêriya xwe dibêjim. Û ez spasiya biraziyê te Munîr Enterat dikim ji cem ez dirbêsiyê gog gog min û te bi hevdûr naskirin da ji ber ku nasiya kesên mîna te ew tiştekî gelkî bilind ji me re re bi camêriya xwe. Tu her hebî. Spas ji te û jê re û ji temaşevana re çi kesê bi me re bûn. Mînin xweşiyê de. Silav rêz, silav ma xweş. Ser xweş, ser çavê min, ser çavê.